Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê nirxê her kîloyeke genim bi 43 sintên Amerîkî, her wiha her kîloyeke ceh bi 35 sintan destnîşan kir. Her wiha biryar e ku cotkar wê nirxê berhemên xwe bi dolarê Amerîkî werbigirin ne bi leyreya Sûrî. Li gorî Rêveberiya Xweser, piştî gelek civînên bi aliyên peywendîdar re mîna Desteya Çandinî û Avdanê, Desteya Aborî û Yekitiya Cotkaran ew nirx destnîşan kiriye. بنتيجة هاي النقاشات ونتيجة Di encama civîn û nîqaşan de nirxê her kîloyek genim bi 43 sentên Amerîkî hate destnîşankirin. Her wiha nirxê her kîloyek ceh bi 35 sentên Amerîkî hate destnîşankirin. مادة الشعير بما يعادل 35 سنت أمريكي. Li gorî cotkaran destnîşankirina nirxê genim bi dolarê Amerîkî dikeve berjewendiya wan de. Yani ana te dere simadê dikire dibe bi dolar. Heta hemû tiştê me bû sînaa di dikana de hemû ser dolar. Te dî de hesiban dolar wilo wexta diqarîn perê Sûrî tehde pêl muwatn tê. Heta ana mesela wexta ku genim bi perê Sûrî bi ê tu biqarîn dolar tişkî nake. Êca wexta ku sêra dolar bi genim biqulpîn dolar ez dibêjim çêtir e. Li aliyekî din piştî mûsimekî baş ku îsal baraneke zêde bariyaye cotkar hêvî dikin ku berhemên wan bêne parastin da ku bigihêjin navendên wergirtinê. أهم شيء أن تكون القدرة الاستيعابية. Ya herî girîng ew e ku navendên wergirtina genim di amadebaşiyê de bin. Tevî hemû tîmên agirkujî, pispor û berpirsên wergirtina genim. المسؤولين عن أمور الأمور التسويقية لهذا. Li aliyekî din hikûmeta Sûriyê nirxê kirîna genim ji cotkaran bi 2800 leyreyên Sûrî destnîşan kiriye ku 31 sentên Amerîkî dike. Ev cara yekê ye ku Rêveberiya Xweser wê nirxê genim û ceh bi dolarê Amerîkî radestî cotkaran bike. Pêdiviya salane ya nêzîkî 5 milyon kes li herêmên Rêveberiya Xweser bi 600,000 ton genim ji bo tov û ard heye. Li gorî Desteya Aborî tê pêşbînkirin ku berhema genim li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya vê salê bigihêje 1 milyon ton. Zana Umer, Dengê Amerîka, Reqqa û Cezîrê.